Her kesê ku dixwaze ji bo Kurdan gavekê bavêje, mecbûr e li deriyê Barzaniyan bixe. Serdana dem Partiyê bo Hewlêrê û bûyerên dema serdanê gelekî di rojeva medyayê de bûn. Heyata wan ji aliyê Serok Barzanî ve bi germî hat pêşewazîkirin. Ji aliyê Nêçîrvan Barzanî ve bi eleqeyekî mezin hate pêşewazîkirin û bi parêzgerê Hewlêrê Umîd Xoşnav re bi dostanî geriyan. Endamê dem Partiyê li Keleha Hewlêrê çay vexwarin, bi gel re axivîn, kenîn û sohbet kirin. Di rastiyê de Kurd ne ewqasî li ser gotûbêjên di hevdîtinê de lê zêdetir li ser vê yekê ku aliyên Kurdî bi vî awayî bi rêz û dostanî hev pêşewazî kirine keyfxweş in. Bertekên bi hêvî, bi hîs û mirovî yên Kurdan li hember van dîmenan ne tenê helwesteke hîsî ye. Ev helwesta îdeolojîk û siyasî ya rastîn e ku wê Kurdan ji nava heriya kolonyalîzmê ku tê de hatine binaxkirin rizgar bike. Navê vê netewperestî ye. Çûna ku Kurd di sih salên dawî de bi hestên neteweyî hevdu himêz bikin, herêm li hev hatine dijminkirin. Partî û rêber ji dijminên herî metirsîdar zêdetir ji gel re hatine nîşandan. Ev polîtîkaya PKK'ê ye. Pkk li her derê dijminê hemû Kurdan e. Rêveberiya Hewlêrê ne wek ku heyetek ji deriyê sînorê Xabûr ve hatibe lê wek ku birayên ku salan e hev nedîtine wek aliyekî mezin ê siyasî pêşewazî li heyeta dem Partiyê kir. Heta niha tu endamekî dem Partiyê li tu deran ewqas hezkirin û rêzdarî nedîtiye û heta digel hemû bêrêziyên ku hin kesên di nav heyetê de li dijî Barzanî û PDK'ê kiribûn dîsa jî bi rêzdarî hatin pêşewazîkirin. Bedran Ozturk yek ji endamên heyetê hê di îlona sala 2023 de bi jinan re li deriyê sînorê Xabûr li dijî Barzaniyan meşek li dar xistibû. Keskîn Bayindir di dijminatiya PDK'ê de ew qas pêşveçû bû ku PDK wekî Kurdistana Başûr dagir kiriye tawanbar dikir. Ev her du kes jî kadroyên PKK'ê li Tirkiyeyê ne. Keskîn Bayindir di temenekî zarokitiyê de ketibû zîndanê, çend sal berê derketibû ew kesekê ku di rastiyê de nizane li dinyayê tiştekî li derveyî PKK'ê heye yan na. Keskîn Bayindir piştî serdana Serok Barzanî hem bi fikir bû hem jî keyfxweş bû. Dema ku bi rojnamevanan re diaxivî çend caran bi baldarî got Serok Barzanî û di çavên wî de dema gotinê ronahiyeke xweş hebû. Eger zexta PKK'ê li ser wan nebûya, bawer nekin ku ne Keskîn Bayindir û ne jî yên din bi vî rengî dijminatiya PDK'ê bikirana. Hê dema ku heyet li Hewlêrê bû, hin nivîskarên PKK'ê rexne li Keskîn Bayindir kirin û ji ber ku gotibû Serok Barzanî û ew bi bêhişî tawanbar kirin. Hinek dibêjin çima PDK'ê ew qebûl kirin. Navên kesên wekî Bedran Ozturk û Keskîn Bayindir ku rasterast heqaret kirine diviyabû ji lîsteyê derkevin. PDK nizane wan çi kiriye. Na, PDK dizane ew kî ne. Lê çawa ku di xwezaya PKK'ê de dijminatiya hemû Kurdan û tekoşîna li dijî wan ji bo bindestxistina hinek tiştan heye, di hêvênê PDK'ê de jî hevpeymaniya Kurdan, gotûbêj, wefa û efûkirin heye. Ji bo PDK'ê gotinên pêşewayê Nemir Mela Mistefa Barzanî ku têrêj dide PDK'ê bingehîn in. Dijminên me Kurdên baş dikujin. Eger em jî Kurdên xirab bikujin wê li dinyayê Kurd nemînin. Serok Barzanî jî gelek caran li ser vê mijarê rawestiya. Wî bi gotina em êrêşî tu kesê nakin lê em ê bersivê bidin her kesekî ku êrêşî me bike. Helwesta xwe diyar kir û her dem girîngî da danûstandin û hevkariya di navbera Kurdan de. Gelek kesan, heta hinek kesan li nav PDK'ê jî digotin ev xeta Serok Barzanî ji aliyê hinekên din ve tê bikaranîn. Lê rastî ew e ku heke îro Kurd hevdu nekujin, teqe li hev nekin û serbarê her tiştî heyata dem Partiyê dikare here Hewlêrê û ev ji ber vê helwesta bi rûmeta Serok Barzanî ye. Ji ber ku Serok Barzanî tu carî pirên ji bo danûstandin û hevdîtinên navbera Kurdan de neşewitandine. Kurd îro bêhtir di aşitiyê de ne. Heke li gorî lîstika PKK'ê bihata lîstin, diviyaba xwîn birijiya. PDK ne nû, ji sala 1983 ve ji aliyê PKK'ê ve dehan cara li pêş ve hatiye xencerkirin. Lê dîsa jî tu car bingeh ji bo diyalogê zuha nekir. Di derveyî dijîtiya salên berê bi taybetî ji sala 2004 vir ve PKK li dijî PDK'ê şerekî mezin û piralî dimeşîne. Ev êrêşa PKK ya li dijî PDK'ê ku di nav de derew, îftira, komplo, bêrêzkirin û aliyên leşkerî, siyasî û deronî û dîplomatîk hebûn zirareke mezin da Kurdan. Pkk bi piştgiriya hêzên herêmî û hind lobiyên navnetewî siyaseteke wisa meşand ku PDK'ê bi xwe biçûk bike û dest dayne ser destkeftên PDK'ê. Ev helwesta xayîn û neyartiya li Şingalê, Rojava û Herêma Kurdistanê bi awayekî zelal tê dîtin. Pkk bi salan ji girseya xwe re dibêje, PDK îsal wê hilweşe, sala pêş de wê biqete û bi vê awayî berdewam û hêviyekê dide wan û wan motîve dike. Layengirên wan jî bawer dikin ku pkk dikare PDK'ê hilweşîne. Lê rastî ew e ku ji salên 1930 û vir de bi sedan hêz bi serweriya Îngilîzan û hêzên herêmî yên wek Îraq, Îran û Tirkiye û partiyên wek YNK û El Qaîdê nikarîn pdk û Barzaniyan hilweşînin. Pkk jî wê qet nikarîbe vê bike. Xala yekem a bernameya pdk û paradîgmaya wê axa Kurdistanê û azadiya Kurdan e. Barzaniyan demekê dirêj e ku sînorên eşîret û konfederasyonê derbas kirine. Barzanîtî bûye helwestek ku bi Kurd û Kurdistanbûnê re hatiye hevahengkirin. Ji ber vê di sed salên borî de dema ku Kurd tên bîra mirovan, Barzanî tên bîra mirovan. Ev destkefteke mezin û giring a dîroka Kurdan e. Ji ber vê her kesekî ku dixwaze gavekê ji bo pirsgirêka Kurdan biavêje, di dawiyê de wê were û li derê Barzaniya bixe. Heta partiyeke kemalîst wek CHP jî gava pêdivî bi hebûna têkiliyên nêz bi Kurdan re dît, di sala 2021 an de hat Hewlêrê û bi Barzaniyan re civiyan. Heta Sirri Sureyya Onder jî ji ber ku hay ji rastiyê hebû di hevdîtina li Pîrmam de destê Serok Barzanî bi her du destê xwe girtibû. Meşandina siyaseta antî-Barzaniya pkk bi taybet di deh salên dawî de di bingeha xwe de siyaseta antî-Kurdistanê ye. Lê amadebûna PDK'ê ji bo hevkarî û gotûbêjên bi Kurdan re di her şert û mercekê de encama siyaseta wê ya Kurdistanî ye û di cewher de ew siyaseta millî ya netewî ye.